ئەی دایکە هێژا وڵاتێ شێرین، ji te dûr ketim li Hind û li Çîn. Ji baxê te yî xweş, ji mêrgê te yî geş, wan rez û dehla, mizgeft û laleş. Ji ava zelal, di best û newal, wek hêsrê kewa, di cam û peyal. Ji gund û şara, tax û bajara, serrokê erdê, gulên enara. Mihiştin heval, ji wan dûr ketim, hogirên delal. Ez bêhimetim, kesê bêheval, newar û şikêr, hişta wî herdem, ciyayê bêxêr. Şev û rojê min her du tarîne, ciratê de tim, êş û birîne. Ka civatê wan, ka ew şev bi wêrk, dîlan û govend li gel distar hêrk. Ka qîrazî nikê, bi hewarî bandikê, di şikefta reş, çîrokên dayîkê. Lo şivano lo, şivanê bavê min, ez revandî mam li mêrga mezin. Ka fota kêzê, gilê sifhanî, dildara mişko, xemil didanî. Va çîrokên xweş, zimanê dayê, şev dikirin geş, ronî di dayê. Tizbih vaqeta, berk belabûn, serrokê erdê. Ji hev cuda bûn, cuda bûne em, ji vîn û jînê. Cilmisî îro, şaxê evînê, cilmisî îro.